پروفسور دکتور حمید بوز ارسلان اکادمیسیانێکی کوردە gelekî zîrek e naskiriye pisporê pirsa Kurd û Kurdistanê ye yanî herwiha li gelek zanîngehên Dunyayê û yên Ewropa li ser dîroka Kurdan li ser siyaseta navdewletî dersan dide. Peyamnêra Rûdawê ala Şalî li Parîsê ew dît hevpeyvînek pêre çêkir. Boz Arslan dibêje rewşa Kurdan niha ji berê gelekî baştir e. Lê pirsgirêk jî hene bêguman ji Kurdan xwest ku hêza xwe bikin yek û destkeftên ku di dest wan de ne biparêzin. Profesor Dr. Hamîd Boz Arslan li ser rewşa Sûrî û Rojavayê Kurdistanê jî axivî. Got îro dilê Kurdistanê li Rojava lê dide. 30 salan berê dibêje li başûr bû. Îro li Rojavayê Kurdistanê ye. Pêwîstiya hemû Kurdistanê dibêje bi Rojava heye û pêwîstiya Sûrî jî bi Rojava heye. Herwiha got gelekî baş bû ku Serok Barzanî bi awayekî eşkere û vekirî pêşwaziya fermandarê Giştî Esedê mezlûm Ebdî kir. Ji bo Kurdan ne tenê ji bo Kurdên Sûriye ew ji bo hemî Kurdistanê gelek giring e. Rojava îro qelbê Kurdistanê li Rojavê lê dikeve. 30 sal berê li başûr bûn îro li Rojavayê û gere em zanbîn ki Kurdistan hemî pêwîstiya Kurdistanê bi şeklekî giştî bi Rojava heye û pêwîstiya Sûriye bi Rojava heye. Bê Rojava marin nikare texmîn bike ke disibê Sûriyekî sekülerîst û demokratîk derkeve meydanê bê hebûna Kurdan li Sûriye nasyonal sosyalîzma Arab ku Partiya Baas wî temsîl dikirin carzî kare vegerê hebûna yani hem Kurdistan hem Sûriye pêwîstiya wan bi Rojava heye û îro henî mecal hene. Henî mecal hene dibe ku Amerîkî ev cara xıyanetek li Kurdan piştgirtiya Kurdan bikin. Em zanîn ki hem Avrupa hem Amerîka li ser Tirkiye henî tesîran nîşan dide. Naxwaze ke Tirkiye nüfuza wî zêde bibe. Yani dibo ke Rojavayekê bû 12 sal 13 sal heye pêşedeme de zî Serpiyan mîne. Wek got bi Kurdan gelek mühim e yani Kurdayetî yani Kurdîtî pir alî. Nava Kurdîtî de gelek aktör hene, tradisyonê me cê hene, henîk li Sûriye mezin bûne, henîk li Tirkiye mezin bûne, henîk li Îranê mezin bûne, hereketên siyasî cî hene û ev mühim e ku ev pir alîtî bê qebûl kirin û ev pir alîtî ji bo Kurdan nebe problemekî mezin, tam tersî bibe fırsateke ji bo pêşedeme meriv kar bi çê bike. Duyarê de gelek mühim e ki aktörên Kurdî karbin temaşê wan nava wan de hebe û gelek baş bûn ke Mazlûm Abdî çû Barzanî dît Barzanî wî qebûl kir û ev ya bi eşkera hate kirin. Ne bi şeklekî vekirî ne dedêgirtî bi şeklekî pir vekirî bêjin em Kurdin em her du aliyan de zî Kurdin em sînoran ji ortê ranakîn em nabêjin ke di Sûriye nemîne Iraq nemîne lêbelê her du aliyan de zî Kurd hene Kurdên Iraqê perçekê Iraqê ne tenê aynî wextê de perçekê Kurdistanê ne Kurdên Sûriyê zî perçekê Sûriye ne li aynî wextê de perçekê Kurdistanê ne zî hebûna Kurdistanê nikare bi aliyê sînoran da bê parçakirdin dewlet hebin zî Kurdistan heye. Kurdistaneke derve sînoran heye û ev ya gere bê qebûl kirin û ev ya Kurd bi şeklekî eşkera dibêjin. Duwarê de gelek mühim bû ke Serok Barzanî Mazlûm Abdî qebûl bike.